Dem baş temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro jî me berê xwe da gundê Axtamê, Axtama navçe Qazmanê girêdayê bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bonin. Xatî merheba ji te re. Hinekî dengê xwe zêde veke. Merheba. Ez dikarim te nas kim. Navê te çi ye gelo? Navê min Emîne. Emîne. Xatiye Emîne. Gelo emrê te vî gundî de ça derbas bû? Hinekî min re behsa xwe bike. Êle ez ê çi behs bikim? He? Çima? Êle bes o di behs bikiriye. Hele bêje te te çi dît, çi nedît, hinekî. Ma nexweşî dît. Ba. Kî dere te dêşi? Wele min her derim lê. Çokê min dêşin, her derim min dêşin. Tu çend salî yî gelo? Wele nizan. Nizanî? Hema emrê xwe qet tu nizanî çend salî. Te vir de. Çend zarê te hene? Te çend zar hanîne? Wele bi gelek zor anîne. Çend hev? Gelek. Ba. Navbera te xalo çan e? Rind e. Rind e? Erê. Ez dixwazim xalo jî nas kim. Xalo merheba navê te xêr? Navê min Zahir. Xalê Zahir. Xalê Hecî Zahir. Gelo ev gundekî çan e? Hinekî behsa vî gundî bike. Gund öyle te. Kîjan eşîr e, gundekî çan e? Gundî zaf rind e. Gundî zaf rind e. Em kurmanc in. Ew qeder. Cînartî vî gundî de heye tune îro ku merî dest bi pêkê tiştekî çêke îşte şînek we, şayîk we gelo alîkariyê de ne ev? Erê, erê. Berê de asane an na teze sar? Na na hema berê de hawa. Xalo, Xalê Hecî, ev gundê kal bavê te ye gelo an? Hema kal bavê te jî vî gundî de hatine zêde. Erê, erê, erê. Emrê te xwe çend salî ye gelo? Hema hema 80 dêmege. 80 saleke kêm e. Çend zarê te ne, gi dora te ne an çûne bajarê mezin? Wele carê min gelek in hinek çûne rehma Xwedê Rîza jî mîr kiriye çûne malê xwe a du kurê min e Îstenbolê ne du du jer birin. Lê xalo rojê ku ha hewa xweş be tu xatî jor da ma îstola xwe kursiyê xwe datî nevra vira rû dinêrî ber tavê hûn sewa çi vira rûniştine? Ê o qeder em hew temîz hildidin. O qeder. Lê xalo zêdeyî vî gundî de darê êmîşî hene, darê gûza, darê qeyse, darê te xwe jî hene gelo? Nale dorê me qeşa du sê pîlanê bê emer in, dorê gûza jî qet tune in. Erê. We çima neceriban cînara wê çêkir ceribandiye, çikandiye, dilfoş in, te xwe çima dar neçand? Gevşegî. Gevşegî? Bis ez bi pirsî xatiyê pirsî ez xalo jî bipirsim. Xalo navbera te xatiyê ça ne? Rind e. Hema sêrî da rind bû a teze bê paşê rind bû. Na hema sêrî da rind bû. Hera bê paşê ra ne rind e. Çima? Gelo çima? Merî ku kal pîr dibe merînekî bêxiset dibe çi dibe? Öyle. He isa dibe. Lê xatî ya vî gundî û we ça ev di nas kir? Hinekî min re behsa wê bike. Ew qîza gund û ez jî ez jî xortê gund û Xwedê jî qeder kir û me hev bû ew keta bû çû. Dilê te ket û xatî. Wele na. He na. Bêje xatî bê. He xatî bê. Xatî. Xalo dibêje dilê min ketiye. Na na. Na tişkîsa te nekir. Na. Çima? Yoxsa dilê te ketiye, dê dilê wê ketû min. Na na. Na. Xatî naweje. Min dil hew xatî bixapanda, xatî nehate xapandin. Xatî tê xapandin. Xatî nayê xapandin. Xalê Hecî, naskirina we her du ka jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava. Mala te jî ava, tu ser çavan re hatî. Xwedê ji te razî be. Xatirê we. Xatî xatirê te. Kekê merheba, navê te xêr? Navê min Yunus e, Yunusî. Kekê Yunus, me dûr vatî te torbe galde tu ber ve tewlê diçî gelo te çi kar bikir? Em ê vê kayê bûn bine hewîn, dewre. Ev îsal ka xwezayê we têra we bike gelo xwezayê îsal zeviyê we çan o? Îsal rind bû ana guzîn. Erê ana yek salê îsal rind bû. Di vê dawiyê de hinekî şilî ne barê erd zîha bû. Erê îsal zû hate girtinê yanî mesela zû kete bin pûtê salê van çaxa yanî diçû holê. Aniko îsal hatiye girtinê. Hûn zêde vira pês xuya dikin an dêwir? E wele pêz xwî dikin zêde. Erê. Ber ku xwezayê we yê ra pêz e. Ne esa. To xwe çend pêza xwe ye dikî? Pezim tune. Pezim tune. Dêwê xwe dikim. Çend çend dewarê dikî? Pênc. Çend zarê te hene erekî xwe ra behsa xwe bike gelo? Zarê min yek e. Erê diyar. Gelek e. Ew jî nika Îstenbolê dixwîne. Doza îşa din em hene ew mîmarlî xelas kiriye nika çe yüksek sine. Wele ew başka çe. Lê ez dixwazim hewce ez yalî tê jî bikim ha. Na na we na. Ez karê xwe dest pê ke bikim jî binêrine ka tê îro me re çi ji bo. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Navê min Fayze ye. Fayze. Erê. Xatiya Fayze. Ev kofiya te, kofiya te. Te helê çima kofî daye serê xwe? Ez hem Tu lê hez dikî? Em berê dom daye serê xwe. Va. Ka zêrê kofiya te? Tunin. Te te ça kirin? Firotin. Kê firot? Xezûrên me. Va, te nedayî, te çima dayî? Ez kofiya pir hez dikim, tu zanî? Erê wele. Lê te kofî te çekê berê çav A ayê nika bê hesaw in. Em hê li ser qanûna berê ne. Lê. Lê. Lê ka apûrgê te, dêrê te kanê? Dê çi? Apûrge, apûrge, dêre. Ê ez xwe nakim, iso xwe nakim. Tu wana hez dikî, te veşartine. Ê wele nizam, her nizam tu çi. Cemê te qutiya te de dêrê te hene, dêrê te apûrge. Ê nizam tu çi dibêjî. Kofî, kofî di sene, tamam. Kofî serê te. Ka dêrê te, çekê te berê. O gişke hildayîne. Ba. Erê. Tu dikarî rayî min dî. Erê wele. Te veşartine. Bira bê nîşa te din. Ba. Wele wê kofî daye serê xwe xatiyê doye cilbergê min jî di serin doye zî nîşan te dim. Ez qurbana te wî o de didî çako. Îca delalê. Emir ça derbas bû? Hêde qirna çardan e ê sawe. Va. Lê. Lê. Xatiya min e delal. Xasiya min emrê xwe tu zanî çend salî yî tu? Ê wela hema derkete 90 salî. 90. Erê. Ez bawer im tu nodî zêdetir î ha. Erê wele. Ha. Lê. Çend zarê te hene? Navê zara tê hişê te? Sê sê kurê min hene, sê qîzê min hene, neviyê min, bûkê min jî derketine hezarî. Pa. Xwedê tu bixefirînî. Amîn, amîn, amîn. Nê, neyê dîtine, neytir dîtine, aha. Ah. Em ê jî her emr hewe em ê tirê tira jî bimînin. Ya maşallah ji te re. Maşallah ji te re. Xwedê emrekî qenc bide te. Amîn, amîn, amîn. Te biparêse. Amîn. Bê Xwedê îma Quranê bide te. Amîn. Bê Xwedê oxireteke rind bide te. Bê Xwedê we têkeratê de nehêle û ew e em ê çawa ku teze. Lê. Lê ev bûka doje duê xatî carna me re şeraj dike. Herê da. Duê me re. Qarşî wan duy? Na duê me hez dike ez heneka dikim. Evo qîz û evo nevyo xwişka min e. Heyt sala carê tu newin îsal gelek dê rabiya Xwedê tu bixefirî. Amîn. Amîn amîn. Lê tu ber bêşikê qe bêşika wî gedî dirêj Erê wele ma de berim oh. Tu jê ra çi dojî ku tu bêşikê dirêj. Çi dojî ez dêm Xwedê te bixefirîne. Lorîka jî naojî. Naojî qe jê re kulama naojî. Erê wele. Ê lê em nawêjin wele. Çi dojî here yekî min re bêje. Ê ez çi bêjim ez ez dêm tu kêrgûşkî ku rebeşkî oh ez çi bêjim. Ê bêje ez jî hîn bim bira ber devê te. Yekî bêje ez jî bira hîn bim. Ey wele tu hîn bû ya. He? Îja ev kê hûn çi min hot kir? Çi Em xwe re hatine te re hinekî xeber din. Kêleka te rûnênê tu hinekî tiştekî hîmî mekî. Ê demê çi bêjin? Xezûr we çima îşkora to çênekir? Xatî, xwe baş wêzeke. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Erê wele. Xatirê te. Te tavê min re hatî. Xwedê te bixefrîne. Amîn. Xwedê oxirê we bîne. Amîn. Amîn. Xatirê te. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Emîne. Xatî Emîne. Hinekî me re besa xwe bike gelo vê emrî de te çi dît çi neyt? Ê wele me çi dît me xewa dît me şixul dît me mal û şînî û em ber û di ew. Tu xwe vî gundî hatî rûyê dinê? Erê ez vî gundî hatime rûyê dinê. Vî qîza vî gundî me biko vî gundî me. Lê ev gund de gelo cînartî vî gundî de he? Wele cînartîya vî re baş e. Baş e? Baş. Zaf baş e. Te nan petiyê çi kiriye tu ez diyê? Nikarîm bibêjim. Na nikarîm. Te çend salan nan pet gelo? Wele heqî me hema 30 salî pet. Kewanî vê malê de tu yî? Kewanî vê malê ez im. Sira sifte tu hatî vî gundî vê malê. Eva mala maleke giran û çend kes vî malê de hebûn? Ê wele eva mala yeqîn 15 nifûsê de çêbûn. 15 nifûsê de hebûn. Gişka re te ke anîtî dikir te ne? Dikir. Em du tiya te hebûn me gişka re dikir. Belê. Lê zarokê te git dora te ne an çûne şeherê me? Zarokê min hema qîzeke gunda yê dinê gişke dûr in. Şeş qîz in Gelekî min ji Stenbolê digiye birin. Tu tena nika disenî? Na, bûkeke min e tev min e. Tu bûka xwe tev ev disenî. Ez bûka min e tevî hev im. Nika te ew kewanîtî dewrî bûka xwe kiriye? Erê. Yeqîn deh ponzdeh sal hene min yî dewrî bûka xwe kir. Lê tu dîsa tu pisporiyê jê re dikî ne? Çawa ber mala wan û şixulê wan û ewa wan û ewa hê çi ne nehatin, hê yoliyê ne. Erê wele. Hê zozan ne? Erê wele hê zozan ne. Hê nehat. Ê derengî ma wê zivistan ser me de. Bira yê tune heyon dê nikare biçêre. Ev dere xweş e heyon dê îdare bike. Erê. Lê ew ew çûne ev qelax melexana kê çê? Ew wele cînar û me re hildane. Erê. Is alikariya hevdu dikin ne? Erê erê zaf. Tiştekî baş e. Zaf baş e zaf. Lê xatî vî gundî de gelo ku yek karekî bizanbe mesela bizanbe ku xalîçekî çêke ew Hîmê hevdu dikin çi dikin? Êdî vira çênabin. Êdî niko çênabin. Te xwe qe çênekirine? Min çêkirine. Zeman zemanê berî me çêkirine niko no. Ji te ça kirine wê ku te? Me di roda wele xewtin di yê dinê jî dî ew ewên şehir derketin firotin. Erê. Wele saxî selam. Lê xetî tu tena ew tu tu jî bûka min çûye zozanê helê nehatiye. Tu wê demê vira tena çi dikî qet tu canê te Ku ha teng duwe bîna te teng duwe tu diçî çî Cînor hene neyîke min e bire. He newîya te Neyî min diciye birin. Yeke yê qîzîne bicî kurînin. Zivistanê ez dojim ku ha bîna te teng de tu diçî mala cînarê xwe. Zivistan wele em diçime mala gedê xwe tenê. Qe ber destê xwe de ji tiştê çêdikî nika patik matik. Îş matik û patik matik û çêdikim. Helê çêdikî ne? Erê wele ez hê çêdikim. Çavê te bê berçav Wele diwîne. Baş e. Wele Xwedê ji te razî be rind e. Lê wî karê ku tu dizanî hîmî bûkê jî ke ha. Êdî wele bûk jî zane bûk jî zane bûk ew çi ye? Bûka yoylê ye. Erê ez qurban. Têxetî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Xatirê te. Ser çavan re hatine, Xwedê ji we razî be ser çavan. Hatî merhaba ji te re navê te xêr. Navê Ferzê ye. Hatiye Ferzê. Nika îro em hatine nav gundê we. Em hez dikin hinek xatiye ferzê me re berê derê Tirkiyê xwe veke. Vî emrî, vê jiyanê gelo te çi dît, çi neyît? Ê wele min çi dît? Ez qîza gund im. Min gunda mêr kiriye. Tûrima min şikir rind e. Ez mêrê xwe hev hez dikin. Ez kurê xwe, newiyê xwe, bûkê min gi min hez dikin. A şikir tûrim hal rind e. Xalo ku ye gelo? Xalo hevra çûye Çend pezê me hene çiya pêşiyê. Erê o rind e şikir tûrima me. Xalo gelo sêrî de hev de hez dikin. Erê em sêrî de hev hez dikin. Dilê we ketû hev di wisa ez zewcî. Ay hay dilê me ketû hev. Lê. Wisa tu xalo revî te çi kirin? Na wele wele xalo ez siyar ber bî. Wê çaxê siyar hew. Lê. Xatî Roja daweta te tê hişê te. Wele roja daweta min tê hişê min a berfi sabariya vê derê. Ez siyar kirim na wele ez siyar kirim hespa siyar kirim bir me wê jêrê em wê jêrê ez berbî em peya bûn siyar çûne jêrê cara dinê jêr bi lîstin hatin wele ez hatim ber dêrî peya kirim perda min tewlê de vegirtin Perd Îşte xweş. Wele xesiya min tune û ez hatim nav şirîka. Şirîka perda min tevlê de vegirt ez ejîr ûm wele gişka min nikar. Ez e fena. Te pêka gişka anî. Erê wele wele min anî ez bêjim. Lê roja ku tu hatî ber dêrê ew teyaxa te hêrs. Ey rika min sa hatû min tewq jî şikêno her toz jî şikêno. Te hêrsa xwe sêrî de ray gişka dane se. Gişka gişka min got bira bitirsin hinekî. Lê ji netirsiyana bira şirîk bûn ez ji xerîb hatûm me nav min ê çawa îdare kira. Min diran nîşa danê min got bira nê xwe tû kin. Lê xalo jî ya te dikir ke. Wele xalo min hez dike hê hê jî min hez dike. Erê wele ez min yonzdeh ziyar ranîne. Min yonzdeh ziyar hanîne. Du hewê min mirine du kurê min. Zaten ha şikir pênc kurê min hene, çar qîzê min hene, mêr kirine, malê heçar qîzê min çûne Îstenbolê, malê sê kurê min çûne Îstenbolê, malê du kurê min jî evê derê ne. Eva mala kurê min ê mezin e. Mala kurê min dijî av dayra hane sor e. Ez xwe jî yê re min jî ev der e. Ê wele te xweş dûrim weziyet aha ye. Îro navê şixulê te çi û gelo ez min îro tu dûr va di şixulî ber Wele navê şixulê min çi ye? Wele ez ema nava cihê xwe radim ya taxa xwe tû dikim. Sowa xwe dadigirim diçim taştiya xwe dixwim. Ev ez ê teze çi şixulî bikim? Tu xalo kêf kêfa we ye. Welle ez xalo hev hez dikim. Em her jî hev hez dikin. Ne yek me em her jî hev hez dikin. Ew qedir qîmeta tiştekî rind e ha. Erê welle her rind e. Xwe wê xweştir çi heye? Sira ku cîvan be, merî cîvan be pir nayê ber çav. Îro şûnda vir şûnda ew lazim e. Pîr bû hurmet lazim e. Lê hurmet lazim e. Ez zaf xalo hez dikim taeta wî dikim welle hîna xwedê ez zaf taeta wî dikim zaf lê hez dikim ew jî me hez dike xwedê hey ew jî me hez dike û de vîya çî de ew destê me de me de çi ma diha kur bûne malxî bûk bûne kewanî em jî diha xwe re hema aha ortalixê heta roja mirinê. Lê zivistana Serhedê zivistana van dera hinekî dirêj e. To xalo ku bîna we teng diwe, hûn çi dikin êvarê? Em çi dikin wele me em xwe re rûdinên televîzyona xwe sêr dikin, behsa sohbetê berê dikin, meha dî, meha derbas kir. Ez hewqa 11 ziyarim min em jê re dê yayle ez yaylê mame. Zivistana lê mame. Me berf ser agira helandiye dewsa avê xwariye. Me heyan lê xwî kiriye. Me zehf zehmet cizaret lê kişandiye. Îja em hatine vê derê çok şikir ewlad me re rawiye, qedrê me girtine, yê ra me şikir dûzan e, rind e. Em xwe re rûdin yanî televîzyona xwe sêr dikin, nimêja xwe dikin, gazî Xwedayê xwe dikin. Şîva xwe dixwin, gazî Xwedayê xwe dikin. Selewata dine ser pêxember, la îlahî lillahê dixwînin, dikevine nava cihê xwe radizênin de Xwedê me şaş neke. Ev qas ez qal bûm. Anî çi ye? Xatî, Canê. naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Tu ser çavê min, ser serê min re hatî. Me ne ne televîzyona hûn Xwedayê xwe. Xalo merheba ji te re navê te xêr. Merheba navê min Hecî Huseyîn e. Xalê Hecî Huseyîn. Ez dixwazim tu hinekî behsa vî gundî bike ev gundekî çan e cînartî vî gundî de heye tune? Welle cînartê vî gunde rind e. Rind e. Erê. Lê ev gunda çend eşîrek e an çend eşîr vî gundî de? Ema vî gundî eşîrek e. Git hemû eşîrek e. Erê gi hema eşîrek e Bekirî ne gi eşîrek e. Ha Bekirî ne eva gunda. Erê. Lê Axtam gundekî kevn e an çend sal e gel? Ema eva gunda gundî jî giyek e. Kêşî dayîl. Giş vî gundî gi zemanê beriya Rûsya vî gundî de giş vî gundî de giş di xelqê vî gundî bûye. Kêşî. Niha şehd hev gundê Mûşê ne. Giş vî gundî çûne. Lê ev gunda gi yek ku vî gundî çûne tu dijî çûne Kêrsê, çûne çend gundê Mûşê. Çûne Kêrsê, çûne Mûşê, Qişiltayê, Elîcana, Artêtê, ev van gunda de ana gund e tijine gi a miletê vî gundî ye. Lê gundê ku yê ku vir da mane, mirovê ku vir da mane gi kalbavek in an? Erê ne terdim gi kalbavek in. Gi gi eşîreke mezin e zemanê berê de zemanê kalkê me kalkê kalkê me de giş Îraqê hatine, Silêmaniyê hatine. Tamam. Lê cînartî vir de heye milet tiştekî roja şîna şeye. Heye tu wexta min comiyê derbas cînartî. Tamam naskirina te ez pir kêfxweş bûm xalo xatirê. Min ser serê min re. Xwedê we bixêr. Xalo merheba ji te re navê te xêr. Sağ ol Allah razı olsun. Navê te xêr. Navê min Hasan. Xalê Hesen. Gelo ev Axtam gundekî çan e? Hinekî me re behsa Axtamê bike. Cînartî vî gundî de gelo heye? Roja şîna da, şayiya da alîkariya hevdî dike eva gund. E wele rind e pok e pok. Erê. Wele dawêj ne hevd. Ema rind e şukur rind e. Berê da hetanî niha yosa niha hinekî hatiye guherandinê tê bêjin. Wele tabî değişbiye. İnsan qeyamet yaxlaşmış biye. İnsan değişmiş biye. Qeyamet de dêrî de niha ji xwe tune. Alametê qeyametê kiçî derva. Bel. Lê ev gunda tu ji xwe gelo darê êmîş diçikînî, êmîş top dikî, çito bêjî êmîş vî gundî te. Hinekî behsa êmîşî gund bike. Çê diwa. Çi vira çê diwa? Wela ma çi bêjî tê. Tu çi darê biçikînî êmîşî wê tê. Erê. Lê ev gunda zêdayî top dike têra we dike an dirfoşin jî hûn? Difiroşin. Wela a ya min jî min xwe jî darê min hemû firot. Çi tê de tê? Çi navê êmîş? Abrîgoz. Erê. Abrîgoz. Abrîgoz. Belê. Gûz? Gûz tune. Gûz yê çikandine hene. Niko hinek o çikandine hene. O mesela wî çikandine hene o teydi. Min ne çikandine tune. Çima gelo madem tiştekî sa tê we çima neceribandiye? Wele em o gevşegî. Erê erê wele. Ev darê darê guza, darê êmîş, darê dir madem tê gere merê her sal darekî xwe ra biçikîne. Erê wele sana. Gotina gotina te tabi. Ew ji neviyê neviyê me ra beriye ra dimîne. Wele sana. Erê erê wele. Sana. Lê xalo vî gundî de yek yekî ra bê şûnda. Pirsgirêkek nav de çêbe. Boyna zevîkî, boyna tarişekî vesairî. Gelo hine mirovê notanî, xalê min notanî te hûn wê pirsgirêkê hevdi dîtinê Da tune mezda hatiye heldanê. Mezda da tune. Na na. Soza mezin a geçer size. A tune. Wê tiştekî ne baş e wê demê. İnsan. Xalo naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Ser çavê min re hatî, ser serê min re hatî. Xwedî tevî şîve. Xalo merhaba ji te re navê te? Merheba Mehmet Kaya. Xalê Mehmet. Hecî Hemîd. Hecî? Hecî Hemîd. Hecî Hemîd. Xalê Hecî Hemîd. Em hez dikin hinek tu behsa vî gundî me re bikî. Gelo ev gundekî çan e? Wele ev gunda gi taximeke gundekî feqîr e. Ez zehf gunda nas dikim. Ez exlaqê gund nizanim. Ez Îstenbûlê me. Mala te Îstenbûlê tu lê tu tê çend? Tê me du mesê me were sekin diçim. Çi tiştekî baş e tê avînê Îstenbûlê çi bikî gelo? Wele ge germ e em jê aşî ne em nikarin î vira yîrê me rinin bi nav avayê me nav baxa me bîna mezin bîna bîna min e nav bêx de. Wele xalo tu tiştekî baş dikî. Wele tiştek rind dikî. Lê ez dinêrim tu hatî dikanê te xwe re tişt bisin. Vî gundî hewce ku tiştekî te pê lazim ya te çi ye tu gişkî vî gundî de dûrî nan îşte êmîş çi bêjî. Her ehtacî heye her zemano jî getircî tînin difiroşin beqalê gund hene marketê gund hene yanî sixintiyê me tune. Lê darê te êmîş jî gelo hene? Wele darê min êmîş du sê baxekê min hene ev mala min navî baxê ber dîrî de ye. Lê hûn salê salê baxa diçikinî nan hema yê mayê ve xwe re pê berdewam. Wele em fîdanê rin uzun elma abrîgoza teke teke îrê hana hewan em tîn diçikînin yê wek nê der berê ne der qert in. Ew sêvê qaqiz manê ye dirêj e ku du reng ew vî gundî de hene te got. Merbiçkî ne yetişmiş diwin. Qe kesî çikandiye ew? Wela nika min sê fîdan çikand ne îsal hereke min par çikand îsal hereke sê çar hereke girtûn rind in. Wê te ceribandiye. Lê kerema tu dikarî wana rayî gundî cînarê xwe jî dî ha. Ê gundî min min re tê zane gundî demlî vê derê ez jî neyê vê derê me. Lê tu de jî em bi çikandiyê îsal hatiye. Ê de ne me me daha heyvan jî dî terikandiye hema em kol pîr e kecikek me re tê em o qeder vê derê tên yazaxa xwe derbas dikin wekî em tiştekî re rişmin milet diçe yayla diçe Ew hewîn re uğraşmıştı em hema sef heyata xwe re uğraşmıştı. Hema tu dojî ez ber kêfa xwe hatime wê. Belê, belê. Lê belê wê kêfê ji te rind kiriye dar çikandiye ew tiştekî pir baş e. Belê. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm xalo, mala te ava. Ser ser çava re tên xwedî şêwe lê bîne. Xalo merheba ji te re. Merhaba. Navê te xêr? Navê min Nesîm. Xalê Nesîm. Tu hêjka ku tu hatî ber me re do? Jêrî xêr heka çûme xêrî. Ez xêrî dihatim. Xwedê xêra cumê bi saman qebûl bike me ji tevayî. Em çûne xêrî ta ew derê ew. Gundê me jî. Taziyê ew? Erê. Belê. Bira xêra de çi çê dikin belê? Xêra de hema çi bêjî yanî miletê me kurmancî çi bêjî çê dikin. Goşt çê dikin, birinc çê dikin. Ya me çi bêjî çê dikin. Salata wê heye, meyvesî wê heye, ayranê wê heye, çi bêjî heye yanî. Gundê me misafirperwer e. Gundekî xas e, gundekî qedîmî ye. Gundê bav kalan e. Belê. Lê xalo qe vî gundî de dengbêj tune na? Na li vî gundê dengbêj tune ne. Naxê. Dengê te tê bêjî xweş e. Ey tê bî dengê min qet neyê xweş e. Qet dengê min ne dengê dengbêjan e. Dengê min dengê cimatçan e, dengê medan e, dengê cim em ê milet de sohbet bikim, dengê wê tê karî sohbet bikim, karî jê re em ê xeber dim yan wekî îşê dengbêjî tune. Lê sohbeta de tu behsa çi dikî? Tu çîroka xelkê re dojî çi dikî? Wele milet cimat xwe tu top de xwe re dikanekî fezke wekî xwe re xeber didin. Tamam mı? Hûn behsa berê dikin ku hûn hatine arê Behsa em jî bav kala bi zamanê berê em jî kalê me çi kirine, mezinê me çi kirine. Em behsa wê dikin wele ma. Belê. Lê xênc wî xatî xatî ji tev sohbeta we dun an hema mêr tena top dun xwe re sohbet. Em em tev aîle ku em tev top xeber din. Yê mîna xwe evê xwişka min e tarot ana win. Cem e rûdinê em xwe re xeber din sohbet dikin. Xwişkê me ne diyê me ne xwe re xeber din sohbet dikin. Belê ew jî çek rind e belê. Lê xalo tu xwe çend zarê te hene? Zarê te gi dora te ne an çûna bajarê min dîtin? Jarê min 10 hev jarê me ne. Maşallah ji te re. Şeş hev kur, çar hev qîz, sê hev çûne rehmetê. Xwedê wê dinê em jî ew me bîne, hewrê me bîne. Tabî sê hev zewican de xwe cihê bûne çûne, hinek çûne molayê mîlasê ana, hinek çûne konika. Jina xwe min sê qîz dane mêr yek tenê ev keçika min re derbûye ji qîza min û ew jî erhencî ye. Jina xwe re bêjim can ez pîrê tenê mal de dimînim. Ez pîrê tenê mal de dimînim. Bi gotê qîz em ê carê tenê mal de bimînî înan nedikir. Îca vê axirê bi gotê guherî ale gotina te ye got. Belê. Lê carna tu xatîva diçine cem wan zaroka Hûn diçine cem wan qet dimînin? Tabî a tezê jî çûme cem wan neviyê xwe, cem kurê xwe, bûka xwe ana. Me rê xwe ezet kirin, hurmet kirin. Me çêşiya cem min got nale min got xanima min e tezê min cem xanimê min e. Xalo Xazil Xatî ji vira ba me ya me hinek ji Xatiyê re xeber da. Xatî ji qîza vî gundî û hûn ça zewicîn hinek behsa wê rojê me re bike. Xatî qîza apê min e heq e. Mala wê Kêrsê ye. Ez wexta bêkar û genc û ez diçûme wara mala ana. Erê mala rehmetiyê bavê min got gazî xwişka ye mezê te re bixwazim. Tabî günü sevek de güzel orada. We hez nekir. Ez min got winê ya piçûk bixwazin. Tabî rehmetiyê bavê min kir samanî. We orada deke ez xwazim eskerî deke çûm eskeriyê. Ev xalû çem pay min dû saet mal de rûnişt. Ah. Ça? Ew min hez kiriye, ew qas hatiye mal de rûnişte xwe re. Sağ me. Sağ me hatiye du sal min eskerî kiriye, du sal cahî mal beylemiş kiriye. Heta tezkere sediye zaten me. Erê xatiya xatiya min dilê ketû te hema tu çûyî eskerî ew hat se bar da rûnişt. Xatî ça radîkal ye. Hema çi re kiriye? Her kiriye belê. Belê. Lê paşê hevatin çêbûne? Tabii hevatin çêbû. Ere da qîzek da. Ere kura qîza bi hevdû ta belê. Belê. Wele xatiyê tiştekî ça baş kiriye. Ez mat mam yani. Belê. Kês ji cî cî ku hatiye ji cîkî rind e, gundekî giran e, gundekî rind e. Kês esas ji vî gundî çûye. Wexta zemanê fela de vira vela qetiye çûne kêsî. Oca mîna nika her gund jî eynî aîlek e, eynî malek in, eynî qebîlek in. Belê. Li vî gundî gelek hinek çûne aliyê Mûşê sê gund wir hene. Kêş jî kêş jî gundekî pir giran e. Ewa gunda piçûk maye ama lê qetiya çûye. De gund ewa piçûk bûna wê jî konik jê me re bêne. Kon vira jê. Ew jê gundê me bêne. Wê de se çek û se pîncî konik e ew ne jî enî aydî vî gundî ne. Belê. Wela nika tu çi qey xeber di hişê min de xatiyê min xatî pir meraq kira. Xatî elek rehesiz e wela qey ew xeber dayê te. Belê belê rehesiz e belê. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Xwedî ser razî be wî ser çavê ser serê min hatine ey zaf kêfxweş bûm. Xwedî hatine. Kekê merheba, navê te xêr? Serçava, navê min Mihemed e. Kekê Mihemed, ez dinêrim tu karê dikanê gunda dikî. Hinekî behsa vî karî bike tu van tişta ku distînî. Dedî kê çiqa karê te dwe bî? Hûn ser çava ser sera re hatine. Wele dikan den ziyade dê bavê min yaştîne em çar bira ne. Ez bo wê hema zehfê derî hiştime. Tabî eynî zaman de muxtar vekilî, bîrîncî ezayê muxtêr im jî, îşê gund jî dinihêrim. Yanî dikan hema te re karim ha bêjim boş nemînim. A zarokek hew lê dinihêrî çûyî Stenbolê ez hema nika nêrdek seqapalî ye. Tabî de tîcaret jî Meriv durist bike rind e. Meriv helal bike tiştekî rind e. Tiştê xwe distînin. Boy Xwedê kareke lap zêde jî na ne doyê ça doyê şîş yan sin ne kebab yan sin. Wî wî şeklî. Toptancî tênê, Îdirê tênê, Qersê tênê. Toptanciyê me Qazmanê hene tênê. Sebzê xwe Qazmanê distînin tînin. Wî şeklî çend hew dikanê me gunde din jî hene. Mîna bira hev re derbas dikin. Sixintî tune ye. Şikir gundê me jî rind e. Miletê me vira zêdetir jî Îstenbolê hene, Anqerê hene, Îzmîrê hene, gele yêrê aha Tirkiyeyê hene. Yurt dişî jî yanî çûne yurt dişî jî dixewitin ya şamîştûin. Vê gavê gundê me rind e. Sixintî tune ye. Wî şeklî. Di serî de gote ku ez bo ber ku dê bavê min hinekî kalpîr in ez zêdayî boy wê virasênê me. Lê ew tiştekî baş e ha. Yanî ew kalpîrana vê şûnda herine bajarekî mezin bîna an jî dernayê. Nika zaten ji boy wê nika mala abiyê min î min meztir, birayê min î min biçûktir. Em tevî hev in çar bira. Mala wan herdika Îstenbulê ne, yêriya me xwe ye. Yanî wêya bîle tamî şinan birayê min got ez ê bêm bom û çaxê ve we hildim bom me wê derê dayre wî jî asansorlî yanî zehmet jî newnin ona ramen got em nikarin yaşamîş bûn boy wê hema birayê min birayê me yê enî mezin ji vê derê ye îşê çîfçîtiyê re ûraşmîştiwe boy wê em heçar bira anlaşarak yanî ez hema ez xanima xwe ve berdê bavê min in xizmeta wan temîzligiya wan hatin çûyina wan a Em vê gavê wele xizmeta wan dikin. Me re jiya bimîne ew e yanî. Belê belê. Tiştekî zaf baş e. Gerê wî emrî şûnda ku merî ser kevrê kal bavê xwe here bajarê mezin, tiştekî zor û zehmet e. Tê bêjin otanî tiştekî kelê. Tu vira hildî bî têkî kelê. Tiştekî sane. Kêfa min ji vî karê te re pir hat. Belê wele nika ez te re karim ha jî bêjim meslekê min xwe jî heye. Ava îşçîtiya vêya me xwe kiriye. Meslekê min xwe jî heye siva, boya, îşte montalama. Ew jî heye ona ramen yanî tu bêjî qezenceke dikana gunda yê zêde ye wê qaşlamîş ke ha yanî asla tiştekî sa tune hema me re xizmata xizmeta dê bavê me yaştî me me re bedelî malê dinyayê ye. Yanî dînê me de jeva yanî mevcut e xizmeta mezin a yaşliya saygı ana me re Bedelî malê dinyayê gişk e, wele ez boy wê vera mame, ez yanî poşman jî nînim. Sed salê din jî yaşamîş im, ez ê dîsa weqasî xizmeta wana bikim. Welat jî şêrîn e ha. Welat jî, welat jî şêrîn e, tabî welat jî şêrîn e. Tabî îcar nika ez vir de heqê haşa hurmeta maliya xwe jî qay nekim. Yanî en zaf îşê wê zor e, en zaf mesela dê bavê min yaşlî ne, banyoyan de affedersiniz bigire heta yanî bi tûnî îhtîyaciya wana duwê mêr diyarê der e. Ez dertêm diçim Qersê, diçime Îdirê, diçime Erzurmê, saxa sola diçim têmê bi tûnî wikî mezin ser wê ye ew jî şîrhelal ha yanî duwê şîrhelal ew jî yêrek ez xwî şewanê zewicî me ew jî şîrhelal rehma Xwedê dê bavê we yê wê we jî ez lê memnûn im jî yanî xizmeta dê bavê min dike ez xwe zehf lê memnûn jî dimînim me re ya ene önemliye bimîne ewa ya malê dinyayê geçicî ye. Belê. Te behsa hevjînê kir, te behsa emegê wê kir, tiştekî pir baş. Sadece te behsa vê kir ez pir kêfxweş bûm, gelekî spas. Xebertana te, naskirina te ez pir kêfxweş bûm, mala te ava. Kêfxweş bûne hûn ser çava, ser sera wele em dixwazin aha medya çadwê yanî medya welarak em dixwazin mîna we bênê em gundê xwe tanitmîş kin, em xwe tanitmîş kin, nika miletê me yî Ez vê yanî wasta we va miletê me yî xerîb aha şiwan çûne Îzmîrê, Îstenbulê ez selama xwe ji gişka re dişînim. Wela tiştekî rind e meriv qedrê hevdi zanwe nika ana jî me sêr kin, ana jî vê ozlema memleketê xwe bûyînin yê kêfxweş bûn. Hûn jî ser çava ser sera re hatine em zaf memnûn jî bûn ser çava re bên. Hasret e. Belê temaşevanê hêja bernameya me Serhedê îro jî gundê Axtamê, Axtama navçe Qaqizmanê girêdayê bajarê Qersê vir de qediya. Heta pêşbirîke dinê. Bimînin xêr û xaşiyê de. Xatirê we.